Bismillahirrahmanirrahim. Dora saat dehê şevê da ses bombasî hatin avêtin partiya me, Partiya Hür Dava Partîsê. Wisa avêtin kî xutbe dîwar da anîbûn ji bo ku nekerin ber qemerayê neyên naskirin di goşekî da ji dûrî ve avêtin û reviya bû. Ama elhamdülillah tişkî nebûbû ji ber ku hesabê qemerayê kirbû natûnê ji dûrî da avêt bûn ev ya ev bû sebebê ku tişkî bi bînayiya me bi partiyê nebû. O reviya bû çûbû. Em vî hanekayê îro li vir evê ku kiriye veya evê ku daye kirin em wan telîn dikin û em lanetê li wan dibarînin. Ev ya jî em divên tesadüfî nîne çimkî do Selaheddin Demirtaş BDP Genel Başkanî hatbû Farqînê û li Farqînê mitînka xwe kirbûn. Piştî ku çi vir çû ewro êvarê li vir çêbûbû. Aynû Selaheddin Demirtaş do çûbû Bismil, li Bismil jî mitînkê kirbû, piştî ku ji Bismil derketibûn, dîsa aynû ji teref BDP da, YGD û ji teref xelkê ku ji partiya BDP ne, girtibûn ser biroka meha ku Bağliyê Hudaparêye li wê derê camê wê şikandine û bayraqê wê anîbûn xorê. Ev ya ne tesadüfiye çawa ku mehkî berê jî dîsa heyeta BDP hatibû Farqînê, piştî ku ji Farqînê dixwestin ku derên wisa yûriş kirin di nava 200-300 însana da di ber partiyê de derbas dibin, 3-4 hev xort tê wan xor dibin kevira û kevira li partiya me dixin. Aynê rohê êvarê jî di heşt û nîva da dîsa çend hev xortê wan hatibûn bi kevira li partiyê xistibûn. Yanê em viya şikayeta vana ji xelkê xwe ra dikin, em divê hûn zanibin ku vanê hanêkahî sal diganin, ku vanê hanêkahî dixwaze ku kaos derê, ku vanê hanêkahî li belayê digerin, ku vanê hanêkahî li partiyê ji xeyrê xwe li partiyê teva dixin. Partiya AK Partîsê jî eva seadetê jî çawa li wanê û li ciyê dinêkayê êrişî ser wan dikin û li wan dixin. û di vê arê da hemen em karin bibêjin rohê li partîka me dixin, em li vir îro li ber vê basina hanêkayî em wan telîn dikin, lanetê li wanê ku van fiilê xebîs dikin, van cirmê pîs dikin, em lanetê li wan û li alîkarê wan dikin û em ji milletê xwe jî viya dixwazin ku bira milletê me zanibe ku em terefdarê xerakirinê nînin, em daîm terefdarê çêkirinê ne. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.